Mamoste hemenek peşi biçim Bakurê Kurdistanê mesela vê pêvajoyê helwesta MHP gef û tehdîtên rayedarên dewleta Tirkiye hebûn bandorekî çawa li siyaseta Kurd kir bersiva siyaseta Kurd çawa bû bandor li rêveçûna yani qedera pêvajoyê dike nake yan mîna xwe dewam dike dîsa. Ya tiştê ku esasî tê dîtin ev pêvajoya ku niha em tê de ne behs dikin wek aştî û civaka demokratîk pêvajoya aştî û civaka demokratîk bilav dikin bi daxwaza dewletê hatiye destpêkirin. Yani ewil rayedarên dewletê nav xwe di axivîne û diyar e wezîfeyekî dane Devlet Bahçeli ew jî sala çûn meha îlodê meha cotmehê li parlamentoyê axaftirekî kir. Beryayê çû Dem Partî wan hevdîtin kir û piştî jî 22 mehê de axaftirekî kir. Di wê axaftirê de jî bang li Birêz Öcalan kir. Yani ku bira rêxistina xwe fesih bike û çek berde em ê jî rengekî pêşî li wî jî vekin birawer li parlamentoyê jî biaxive. Yani tiştê ku em dizanin ew ji ber ku di zorê dimane pêvajoyekî dane dest Mamoste pêkirin. heta got eger qebûl bike bang li rêxistina xwe bike em ê rêve bikin. Hatta qebûl bike bila banga xwe ji meclîsê bike mesela. Ew qas Belê ew qas berfireh yani ev ya bibin vê de xuya kirin. Yani devlet rengekî edî ew dibin aqlê devlet ama ez neynik edî bikartînim axir devlet bi rengekî nav xwe de rêveçûyînên li rojhilata navîn nirxandiye bi gor wê nirxandinê jî bi gor wê nirxandinê jî xeterek ji xwe re dîtiye. Ew xeter çi ye? Çünkü piştî şerê Hemas û İsraîlê dest pê kir rojava rojhilata navîn ji binî ve guherî. Çima? Çünkü ji bo Tirkiye jî guherî xeterekî din jî ew dibên xeter nav qewsê de ji bo wan derketolê ew jî çi bû? Ew jî rewşa Rojavayê Kurdistanê bû. Yani li Rojavayê Kurdistanê Kurd desthilatdarin. Axa xwe diparêzin û tabî li wir jî eger piştî wî şerî İsraîl bi gor helwesta xwe birêve biçûna wê xeterek ji bo Tirkiye jî derketibana pêş çünkü wê bandora İsraîl rojhilata navîn xurttir bana ji xwe her wisa jî bû. İsraîl piştî Hemasê çi kir? Tofana İranê rakir. Di 12 rojan de gelek em bêjin rêveberên dewletê kuşt û her wiha jî yani hewayê İranê kut kir yekcar net karîbû yek balafirê xwe yek helîkopterê xwe rake İranê. Yani bandorekî hingî sert li ser wan kir û dûre jî me dît Sûriye jî guherî. Çima? Şara Keterê ku şara jî qenaata min projeyekî bû. Yani vê xetera ji bo xwe dîtin gotin ku em bi rengekî pêvajoyekî bidin dest pêkirin da ku ji bo pêşerojê xeter dernekeve. Îja dibûr de samimîn ne samimîn tiştekî dine ama xeterek ji bo xwe dîtine. A piştî vê pêvajoyê jî Birêz Öcalan wî destê ku hatibû dirêjkirin vala neheşt. Girt. Bersîva wan da. 27 Sibatê de ev bersîv bi xurtî ji raya giştî re hate parvekirin bi banga civaka demokrat aştî û civaka demokratîk û pişt re jî çi bû? Pekke tiştên ku daxwaz hatibû jê kirin hemiyan pêkarî. Mamoste gotina xweşbîr neke tiştek ku dewleta Tirk ji bo xetere dibîne. Gelo merû dikare bibêje tu eleqa wî bi İsraîlê tune. Berfirehbûna İsraîlê, zexta İsraîlî ya ser welatên derdorê, perçebûna Tirkî jî tune ye. Tenê pergala hey a Kurdan e ji bo xwe xeterê dibîne. Rojavayê Kurdistanê ye. Tirsa dewleta Tirkiye ku pergala Rojava were naskirin ji aliyê Netewî yekbûyî ve hêzên nav Netewî. Gelo ya ku ji xwe re xetere dibîne divê me rastî bêje ne Rojavayê Kurdistanê ye. Tiştê din hemî hincet û bahane ne. Tera serê xwe ew nine. Yani em bêjin dewleta Tirk bizanibe ku
her tişli Rojava'yı Kurdistan'ı dibine 3 milyon Kürt ve Kürtlur Reveberiye Xuseriye ki yani federasyonu ki çebikin hatta radeye ki tkarım sekine fakat jboxu Kurdin li Bakurê Kurdistanê lazım e hesap bike. 25 milyon Kürt li Bakurê Kurdistanê dijî. Yani îro beşekî federasyonu, siber roj beşekî din jî bibe federasyon. Ew dikarin li vir bêjine ku Kürt tune û zimanê Kurdî tune ye, zimanê Kurdî divê nefermî be û falan û bêvan ew tiştê ku hetan wiha kiribû. Nikarin bikin. Ha divir de jî di rojhilata navîn de wekî me got bandora İsrail her diçi zêdetir dibe. İja ew sistema ku İsrail li rojhilata navîn xwedî hêz dike her wiha Tirkiye jî endamê ve sistemê. Yani merim nikare Tirkiye ji wê sistemê dur behesibîne. Tirkiye endamê NATO'ye. Tamam. Tirkiye evên ku piştgirî didin İsrailê wan dewletan hemiyan re têkiliyê xwe heye û hemiyan re danûstendirê xwe heye. û evana jî berêve berêve êdî di siyaseta xuya li dijî Kurda jî guherînekî pêktîrin. Ev ya ne ji niha ve destpêkiriye. Ji nodî yeka Başûrê Kurdistanê ve destpêkiriye. Piştî em bêjin rewşa Iraqê guherî li Başûrê Kurdistanê sistemekî federal çêbû, ev ya êdî de nîşandan ku dünya ev red înkar û asîmîlasyona Kurda qebûl nake. Ha Tirkiye dixwaze vê pêvajiyê bi rengekî bigiribin kontrola xwe jî. Ha îje gava wê kontrolê dike du rê heye. Ya tê siyaseta xwe ya kevin bi tinebûnê, bi kuştinê ve tişta pek bini, yan jî tê nas bikî li gel wan rûnê û bi rengekî bi wê rûniştinê encamekî derxî pek ve jiyanê amade bikî. Çima pek ve jiyan dibêjim? Çünkü tevgera Kurd PKK ji nodû yeka û vir de lê bi taybet ji nodû siya vir de êdî bi paradigmayekî din tev digere. Pek ve jiyanê diparêze. Yani em bêjin ew destpêkê de serxwebûn bû yan jî gotinên hinnerînên din bû. Fakat piştî nodû siya li vê rêyê digere. Hatta niha jî çend car gav hat avetin lê her carê dewlet astengiyekî derxist û nebirdawî. Ji ber ku nebirdawî jî rê xetimî. Carekî din şer dest pê kir ku axirîn şer jî 2015. 2015 carekî din dest pê kir. Neyse bu. Mamosta nakokiyekî pir ciddî heye. Bisa ez vêya biqedînim gotra xwe ku dîsa xelas ke. nakokê bêje serçavar. İja piştî 2015 jî ew tiştê ku dixwest. Yani ew ku gav kedin min got ya du rê heye. Ya tê şer bikî biqedînî ya tê li hev bikî rêyekî din bicerbînî. Bi şer dîsa çêre bû. 40 sala heman tiş dicerbîne. Tamam. Nuha jî rêyekî din tevgera Kurd li berwan vekir. Gu ez amade be. Eger tu amade bî. İja diyar e ew nakokî nav dewletê bi xwe heye. Hîlekariyekî pir vekirî şeffaf li holê ye. Yani acayip hîle. Çima mamoste? Tişta ku Kurd ji pêvajoyê fehm dikin çi ye? Di dawiya vê pêvajoyê de wê rewşa me bibe weke ya Rojavayê Kurdistanê. Qet nebe mafê me ê bingehîn ê netewî were naskirin, zanîngehê me çê bibin. Zimanê me bibe fermî û em pêşî li asîmîlasyonê bibigirin. Qet nebe wekeviya me û ya Tirka çê bibe. Dawiya vê pêvajoyê de tişta ku em jê hêvî dikin ew e. Em dibînin karakterê serekeyê pêvajoyê Devlet Bahçelî ku li ser navê dewletê de axife, xeyala di serê me de hemî bi du gotina serûbin dike. Hûn wisa dikin bikin nakin em ê qirra bibînin, em ê mala we xirab bikin li Rojava. Hacı tişkê bêjim. İdeala me Nala. Rojava ye ew dibêje em Peki, ideala we ji holê radikin. Tişkî bêjim serçavar. Devlet bira wisa bifikire. Ew tiştekî dire. Tu ji alî xwe ve bawerî bi xwe tînî tu gava davêjî. Tu nav tekoşînekî deyî wek Kurd. Tu dev ji tekoşîna xwe bernedayî. Bu boru. Çek serma girdim ji ber wê. Tu nav tekoşînekî deyî.
Ev te koşun çiye, ev tişte ku tu dibêjî. Tişte ku Rojavayê Kurdistanê pêk hat. Tişte ku Başûrê Kurdistanê pêk hat. Li çar beşên Kurdistanê pêk were. Tamam. Kurd xwedî maf bin. Kurd karibin xwe birêve bibin. Ne wisa? Kurd karibin xwe biparêzin. Armanca ve. Armanca ve. Tu ji bo vê tiştê tê koşinê didî. Ja destlatdar jî ji bo ev tişt pêk neyê çi ji destê wan tê dike? Ne wisa ye? Heta niha jî kir. Saddam jî vê tişta kir, niha jî Xameney yan ji rejima Îranê vê tişta dike, Esad vê tişta kir. Ol Tirkiye jî vê tişta dikin. Ama soz danet bije em nakin di. Ama iştera hengev birim hengev ava keli. Abi spas. Biborîn. Vê tişta nakir. Newsa devlet heta niha tiştê ji destê hat qet texsîr nekir. Lê feqet ser neket. Nel Başûrê Kurdistanê dikaribû pêşî li statûya Kurda bibire. Niha jî hewl dide li Rojavayê Kurdistanê vê tişta pêk bîne, li vê tişta jî nikare bike. Ama tiştên ku guherînên ku rojhilata navîn derket holê devletê tirsan ku heta niha min vê polîtîkayê pêk nanî, îja polîtîkayekî din pêk bînim. Gava vê polîtîkayê jî pêk tînin, durûtiyekî li wir dikin. Çi ye ew durûtî? Misalen ji bo Rojavayê tiştê ku tê gotin, heta niha mesela Kurd yek care jî gotine ku em ê Sûriye parça bikin devletekî ser bi xwe deynin? Yan jî Kurd li Rojavayê Kurdistanê gotine ku em ê dijî devleta Tirk şer bikin. Yek tiştek gotin li Sûriye hemû gel pêk ve azad bijîn û her wa em jî li ser axa kontrol bikin, xwe birêve bibin, xwe biparêzin. Türk cizanın ve. Evet, Türk jî zanim be. Tamam. Ama ew nakokiya nav devleta Türk de ku bi taybet piştî Erdoğan derket holê êdiye eşkereye çiye Erdoğan sistema kevin ya devletê guheran. Êdî hal nav devletê bi qenaata min yek alî tune. Bi dehan alî ye. O ew dehan alî jî gelek wan sedî nodê wan meriv dikare bêje nav qirêjiyê de. Qirêjiyê çi ne? Qirêjiyên ku berjewendiyên, qirêjiyên aboriyên, qirêjiyên çetetiyê, mafyatiyê çi bêjî tê de heye. Ew qirêjiyê ja cî girtiye. Îja duwê qirêjiyê de gelek aliyên ku berjewendiyê xwe diparêzin ji vê dij demokrasî yan jî ev rewşa nedemokratîk em bêjin rewşa otoriter îstîfade dikin. Hemû jî bi rengekî naxwazin ev pêş ve biçe. Di nav devletê de jî vê heye. İşte Bahçeli jî bi qenaata min bi du alî dilîze. Ne dixwaze wan xirab bikin, ne dixwaze bi rengekî aliyê Kurda jî xirab bikin. Yani niha ez karim vê tişta bêjim. Yani Bahçeli ji hemû gotirê xwe ve gava me bikir, ji hemû cesurtir diaxive. Ji hemû cesurtir diaxive. Hatta niha em bêjin çend peyamên dijî Kurda da Destura tez biken haberi. Devlet Bahçeli eğer gotuba em pêşniyazê birayê xwe ê Bakurê Sûriyê dikin ku çeku silah dayinin îcab nake êdî ewlekariya we ewlekariya me ye li ser me ye temînata we emin qet nexeme baweriya xwe me bînin çeku silahê xwe dayinin yan jî bibin hevparê hikûmeta Sûriyê qet netirsin. Tiştekî wisa bigota belkî bi tebessüm em ê bê derê me behs bikira. Ama Mêrik wisa nabêje. Mêrik dibe eğer tu berdî berde bernadî ez diçim wan çeteyan tînim hikûmeta ku nû ava biye çiqas artêşa wî heye 200,000 çeteyê me hene Sumo, Öso, Möso em ê hemî werin bike Rojavayê Kurdistanê sir û bin bikin dibêje. Vekirî dibêje. Veya êdî ji tebessümê derbas biye. peki ew Veya peyam êdî ji dualî lîstê Kurdarê derbas biye. ez jî pirsim ew peyam ji Veya Kurdarê tecavüzekî pir vekiriye. Namaste. qesta min ne ve ku ez Bahçeli biparêzim. Na Parizî. Eştera Derdem dijim rastî jî ne? estağfirullah. Derdem jî ne? Fakat ew Bahçeli'yi ku vê pêvajoyê da dest pê kirin sernavê devletê ji bo ku devlet xeterê dît da dest pê kirin.
Eviya lazım hem seri de tespit bikin. Yani ev kesi ku devleta xud xeteri ditiye u ve pevajı daye dest bekirin Armanca uya sereki parası da uya devlet aviye. Parası da uya devlet aviye. Aliye Kurtçi lehember veye ki dibe madem tuj devleta xu xeteri dibini ve pevajı di dest bekirin ej amade me levarin em jiyaneki hevbeş ya nu çe bikin. Ev jiyana hevbeş ya nu tena seri xuş bo Kurdi Bakuriye Kurdistan'ı nabe. Jibo heremi hemu em dazı be fikirin. Herem jî divên nav vê yekê de be. O tiştê ku em dizanin dewlet û Birêz Öcalan li İmraliyê ser vê yekê gelek car axivîne. Danûstendin nav wan de çêbûye. Heta niha em bêjin bawayekî eşkere van tiştana ji raya giştî re nehatiye gotin lê feqet tiştên ku ji Pervîn Buldan em hîn bûn hevdîtina dumahiyê de Birêz Öcalan jî gotiye ki rojava xeta me ya sor e. Yani divî warî em teslimiyetek ji bo rojava mümkün دوی هفدیتنی دا نگوتی هفدیتنی بریا وی دا beriya wî de jî gotiye gotin lê feqet heta niha em bêjin ji bo raya giştî van tiştana nedat par vekirin û Pervîn Buldan jî dibêje ji xwe دوی me basa rojava nekiriye be hevra em basa bakur rojava nekiriye feqet ew danûstendinê xwe li gel dewletê dike. Pervîn Buldan berpirsiyariye ji xwe ser xwe davêje ew qas yani naxwaze bi kevra Em ji ku zanin. çünkü dibe Baş em ji ku zanin ser xwe davêje. Axir Pervîn eşkere Buldan- bi rengekî dibêje ku Birêz Öcalan dibêje rojava xetamina sor e. Di heyetê de vê tişta dibêje. Pervîn Buldan dibêje bi heyeta me re bahsa rojava nehatiye kirin bi heyetên dewletê re biranî behs dikin ama dibe me em beriya pê hesiyane ku gotiye xetamina sor e temam rast e Ama tişkî bêjim yani eviya endama heyeta İmraliyê wê ku danûstendina cî digir her wiha em bêjin gelek car gel dewletê jî hevdîtinan dikin. Yani wekî min te xeber nadin. Bi berpirsiyarî Mehmet xeber Öcalan din. jî vê qisê kir erê Bi berpirsiyarî xeber din. Heman tişî Mehmet Öcalan got fakat Mehmet Öcalan em dikarin bêjin malbat e. Em dikarin bêjin bi hestê xwe xeber dayê fakat ew xwe dibêje tiştê ku birê xwe re xeber dayê ez eşkere dibêjim Evet. ez ne siyasî me rast e berpirsiyarî em ne siyasî tune fakat Pervîn Buldan vê tişta eşkere dibêje çima wîya mühim dibînim çünkü gelek galgalciye êku vê pêvajoyê de êku dijberiya wî jî dikin ji alî Kurda ve dibêjin ku li hember vê yekê wê rojava wenda bike. Çima van tiştana ban bazariyana li İmralî tê xeber dan fakat dûr de em ji 2015 jî zanin yani erdu ezman yek be ji min re bêjin ku 2015 çima xerabû ez ê bêjim ji ber ku Rojavayê Kurdistanê tevgera Kurd wek xeta sor nîşan da û Birêz Öcalan jî vê tişta eşkere got 2015 şer carekî din dest pê kir. erê rast Ne wisa? rast e rojava bû sebeb O piştî jî carekî din şerekî tun dest pê kir. Devleta Türk hêjî şansê xwe dicara bîne Bira bicerbîne ew tiştekî din fakat te 41 salı di nav şer de te bi wê dayê nîşandan ku tu çi dikarî çi bikî hêza te dikarî bigîje ku ew pêşî li te girt li Rojavayê Kurdistanê statûyekî çêbû ku hemû cîhan wî nas dike. Lê bine biryarekî li ber min e biryara 2024 ya neteweyên yekbûyî 2015 divê biryara girtire. Ne wisa? Evet. Yani qirêjiya siyaseta navnetewî jî lazim e em di vî warî de bikin. Vê çaxê çi biryarstandin gotin ku bira Sûriye şer dawî bibe şerê navxwî dawî bibe bira agirbest be ji bo wê yekê jî du alî netê de yek ji wan Daeş yek ji wan El Nusra Cephetül Nusra ew netê de ew çünkî rexistinên terorîstiye tundrevin ji xeynî wî alî hemû aliyên li Sûriye bira civînan pêk bînin û di navbêna 18 mehan de hikûmetekî nû ji hemû pêkhateyên Sûriyeyê çêbe bi gor biryara neteweyên yekbûyî û piştre jî Sûriye ji şerê navxwî xelas bibe ji rexistinên tundrev yên wek Daeş û El Nusra xelas be û li wir jiyanekî nû hevbeş çêbe. Ne wisa? Çendîn civîn li Cenevreyê çêbû ser vê yekê
Pırçı bu. Çendin civin çebu yani edi mecmarayı bir kir. Türkiye cali ki ve müdahale kir. Gonne mümkünü Kürt lur hebet. Pişti ku nezik bun çebu ku Kürtçi bangi civinin Cenevre'yi bikin. Türkiye ve Rusya pek ve dest pekirin li Astana'yı civinin dindan dest pekirin ne olsa. Rastlı. Tişteki din pekanin. Yani Astana resmen dici Cenevre'yi brengeki jiberna kokiya Rusya ve Amerika'yı derket hole. O pişreci ev cibin bir serneketin, Astanacı bir serneket, Cenevreci bir serneket, Çünkü Rojava tevli ne bu levma? Begman. O melenert ku ev aliyin kuj alin neteveyin yekbuyi ve vek rextine ki terörist tundre ten askerin cephetül nusra nave hukir hateşe u bere xuda Şami. Kivi yani Şami? Kivi yani? Yani vakit Trump dibeci biraz değil Türkiye yani Şami. Ne mümkünü Türkiye'yi bir Şami? Eviye ne mümkünü? Fakat bir rengeki ve projeyeki bir anin Şami. Nohacı duhazın bir kedi bu navi rengeki bir kedi bikin bir nav sistem akı olur şlata navin biz Riyad Suriye ve jbo berjevendiyen İsrail'i sistemeki nulu rava bikin. Gava ve sistem acı avad bikin o ya rastici dve merv beje ev qas kedu tekoşina Kurda lur heye li Bakur Rojhilatê Suriye heye li Rojavayê Kurdistanê heye li dîsacî di nav sistemê de ji ber berjewendiyê xwe giştî naxwazin tamamî bicî bikin. Evana hemû hem ser yek bifikirin yani rewşa Kurda jî hinde hêsa ne? Devletên Rojavayî hêzên navnetewî bi rengekî em bêjin cîbê davayeke eşkeret karim pişkiriya Türkiye bikin. Ku ya berejî daha car kirma. Afrin çava hatta girkirin. Serêkanî girîspî çava hatta girkirin. Müjareki berfre he. Hakikaten sohbeta bitera müjara analiza ser ve müjara xoş mru keyf tigre ama hem nokta hene az ixna nebu mesele me da perskrek hene. Yani problema ikna bun hatta ev merv dikari bece ku em ve pevajû xirab bikin. Pevajû xira nabe. Tutkari bicer bini. Tutkari hatta Pevajûn davi diyalogi tuca xirana bin mamustan. Mru nikare bibêje ne etikejî. Pevajûn diyalogi lazım müzakere yani. Müzakere tiştekidir. Yani siyaset edvan sana deve evci reyeki tekoşineydi. Hazım ve bece. Tişte ez li pêwê me ez behsa hem rastiyan dikim. Mesela guherînên li rojata navîn ku bû sedem dewleta Tirkiye bikeve navavê pêvajûyê. Ew gotina guherîn merû dikare wekî xeterî jî pênasî bike. Tişta ku dewleta Tirk ji bo xwe xeterî dibîne ku bîye sebeb tevlî vê pêvajê bibe di wê qenaetê de me hebûna Rojavayê Kurdistanê pergala îroyîne Tamam. hebûna hêzên qesediyê ku bûye baw behoz li rojata navê. İtibara milletê Kurd e li Rojava. Vay vi ser viya dibe merû li hev bike. Ya duyem tiştekî ne etîke hinek derve exlaqe ku li ser masê raqîbê mirova rabe basa şiddetê êrişê qirkirinê bike û hem jî bi alîkariya Şamê. Te berê xwe da Şamê dayê, te berê xwe da Enqerê te dayê, te nedayê ez ê bi wan her diyar em ê werin. Yek êrişên bêpîvan yani ji Qestata ji vir çi? Qestam ji vê ew e. Ez bixwazim wê Tamam. fehmikim ku karim Qestam ji ew e siyaseta Kurd çima ew qas nerm bersiv dide helwestekî dervey exlaqî yê dewlet baxşerî. Çima di pîvana wî de bersiv nadine bi sebep çi ye? Çima em qasa nermin? Ê heqî û haliye hatiye xwarin ê hebûn û tunebûna wê tênî qaşkirin em milletê Kurd ê êriştike ew ê tehdît dike ew ama helwesta me çima qasa nerme? Ez vî bêjim. Min ew fehm nekiriye. Ez di vî warî de wek fehmiş karim xeber da. Tamam. Aliyên vê pêvajiyê li ber raya giştî li hember hev gelek tişta jî dibêjin pişteriyan jî em dizanin ku di van pêvajoyan de gelek tiştên din de xeberdan. Gelek tiştên din jî tên kirin. Hem di nav dewletê de hem nav aliyê Kurda de bi rengekî van tiştana tên xeberdan. Fakat ez di wê qenaetê de me ku ev çiqas jî tehdîda xwe zêde bikin
dîsa jî helwesta Kurda nikarin bigorînin. Yani Kurd eger ev pêvajo serkeve divê şertên pêkvejiyanê jî ji nû ve were sazkirin. Ne mümkün ku em vana ji hev veqetînin. Îca tevgera Kurd rexnet dikina ki dike. Gotnê xwe dibêje nabêje dibêje. Tund ne tund ew tiştekî din. Fakat gelek car jî bawayekî tund. Rayûramanê xwe dibêjin. Hem li hember komisyonê dibêjin, hem li hember aktörên siyasî Tirkiye dibêjin. Eva tişta ewil Hakan Fidan got, li hember Hakan Fidan gelek rexneyên tund hatin girtin. Fakat bersîva vê yekê ne ew e. Eger hûn vî pêk neynin, em ê carekî din dest bi şer bikin. Bersîvayê ne ew e. Ev tiştê ku hûn dibêjin şaş e, ne rast e. Eger hûn dixwazin aramî li rojhilata navîn çêbe, eger hûn dixwazin pêşî li pêkvejiyanê vebe, hûn siyaseta xwe ya li hember Kurda divê ji binî ve bigorînin. Ew qaskin Kurd. Eger hûn siyaseta xwe li hember Kurda negorînin, tiştê 1990 çêbûyê carekî din dest pê bike. Şer kirin, da hezaran insan qetil kirin, lê dîsa jî têk nebirin. Piştî 2015 çi çêbû, yan jî piştî 2011 pêvajoya Osloyê çi çêbû vê niha jî heman tişt çêbe. Gava ev heman tişt çêbe jî divê hûn bizanibin. Ji çi pêvajoyan tevgera Kurd berê berdêlekî giran da lê feqat tiştek ji xwe wenda nekir. Berdêlekî giran da lê dîsa jî ev pêvajo bi rengekî bi têkoşinekî dehî xurttir berdewam kir. Yani em nabêjin tena serê xwe bi xetera İsraîl ku rojhilata navîn vedike ev tişta dest pê kir. Çima berxudanekî mezin li alî Kurdan jî çêbû. Yani pir berxudanekî Wextê em mezin ji wan re çêbû. bibêjin eger hûn wisa nekin û çayê dîsa dewleta Tirkiye em dikin dewleta wan, em dîsa xwe dîskalifiye dikin, em xwe dikin beşekî duyem, em xwe dikin sêwî, ji damariyê dîsa jî nakokî çê dibe. Halbuki dewleta wan û bavê wan ne, dewleta Kurdan e. 7 sal e xizmetê dikin ji vî dewletê re milletê Kurd bi askeriya xwe bi baca xwe her tiştî. Meriv bibêje tu mecbûrî biguherînî. Tu naguherînî tu Ji xwe wê tişta dibêjin. Tiştekî ya cuda nabêjin yani. Tiştek wê dibêjim jî têwê watê. rast e. Em ditirsin ku pêvajo xerab be, ew natirsin. Ew li gorî kêfa xwe tehdît dikin her tişke. Mamoste mala te ava pir kêfxweş be, pir Na natirsin ji ku pêvajo xirab be, ew tiştekî dine. Lê em dibêjin ku pêvajo bira xira nebe. Bira bi ser xira keve. nabe. Bira bi ser keve. Çima xirab be? Ji bo yekê jî em jî gotlê xwe bêjin, bira ew jî gotlê xwe bêjin. Lê di encam de divê em rêyekê ji vê pêvajoyê re bibînin. Bi tehdîdan nabe. Ê ku tehdît dikin jî ewin, lazim bi zimanê xwe tehdîdê bigorîn jî ew. Spas. Mala te ava her hebî mamoste.